Guhdarên hêja û delal silav û rêz. Ez Diyare Xelef di xelekek nû de ji goşeya nûjdar were me û di vê xelekê de el hola Diktor Qasim Mihemed Xelef yê pispora di nexweşiyê hestû û mefasla de. Û di vê xelekê de Diktor Qasim wê ji me re bide xuyakirin ka nexweşiya xela wirik wîladî çi ye. Dem baş Diktor. Dem baş. Diktor mijara me ya îro xela wirik wîladî. Tê çi mer ser vê nexweşiyê bêjî? Silav ji Radyoya Hêvî FM re. Xela wirik wîladî zarokê piçûk xwedê ku nû çêdibin, tifl welîd em bêjinê de, xwedê nû çêdibin nisbek ji zaroka heye sîvokê wanakê hinek bê sîvanok, sîvok ne di cihê xwe de cewfil heqî de di hewd de. Di vê halê de berê me digotî de berê navê xela wirik wîladî bû. Digotin digot zarok berî wîladê piştî wîladê bi wîladê re sîvok ji xwe derdikeve. Niha mustelehê nû nema kes dibe xela wirik wîladî. Em bêjin usr tesenna cewf heqî. Teşewheke xilqî cewf heqî de heye cihê ku sîvok lê siwar dibe di hewd de. Ew teşewha hinekê tesetuh em dibêjinê de dihêlê ku sîvok cihê xwe negirê sebatiyê nadiyê de. Zarok wed'iyatine cenînî hene muhedded in jê re ew bêhtir Siba xelek zêde dike. Wate ya dibêjin mecî meqedî. Tê zarok dizikê diya xwe de meqedî bê ya ema dibê qilet sail emniyosî xwe tê ku zarok av sahaya ser wî hindik bê û bêhtir nisba bêhtir ji wanakê serê 70% keçik in. Keçik ji war çêdibê û nisbeke mezin ji nisba herî mezin jî ji xela bêhtir aliyê çepê ye. Piştre her du alî ne û ya herî hindik aliyê rastê ye. Û nisba me got me got li cem neqibina kurik û keçika li cem keçika bêhtir e. Ya esasî li cem me çi ye ji bo teşxîsa wê naye. Teşxîsa wê muhimtir e ji îlacê. Ji ber ku çiqasî zû were şexsandin ev xel li cem zarokê, îlacayê seheltir dibe, mudeta îlacî hindiktir dibe. Zarok ev muhimmet muhimmeta teşxîsê bêhtir em dibêjin tewecuh li teşxîs ino şeka wê birin li cem doktorê etfal, doktorê zaroka wextê ku zarok nû çêdibe destpêkê de doktorê zaroka wê dibîne. Nê fehs dike di nav fehsa xwe re gereke zanibê Ev ev zarok ji xelek pêr heye wela nîne. Ne ino bişexsîne ji serê 100% şek jê bir gereke bişîne cem doktorê hestiya ê azmiyê ê mefasla. Doktor yani vê halê de dê mulahaze li zaroka dike wele bes fehs doktor hesren yani. Dê em dibêjin merahil müteexîre xwe tê ku zû neyê şexsandin zarok tê ku bû sinil meşî dimeşê û xele alîkî tenê bê zarok xuyayî ye yani ne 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 dê tenê cîran jî mulahaze lê kin û ehl hemû ev xwe ku he exirî gelekî di wê çaxê de îlaca wê jî zehmettir dibe û dûvdirêj jî hevdû dibe û zehmet dibe jê re. Doktorê zaroka xwe ku nû dît bi hewlên cem doktorê ezmiyê fehsa dest xuya dike fehsa roja ewil îxtîbarek heye em dibêjin de Parlo Ortolanî Parlo Ortolanî ew nakê serê 90% şexsê nêbine bê sûret û bê tiştek. Ke wesail musaide li teşxîs destpêka emrê zarokê de heta sê hêv û nîva jî sûret çênabin. Sûrtê ji eşa gelek jê tê bînê emrê 20 roj in çûn sûrtê eşa girtin. Na şexsê nebina. Alîkarî dike bes na şexsê ne. Wesîla esasî îko ye. Îko divê exsaîkî eşaî xebîr bê, jêhatî bê. Her yek jî dernaxê bi îko. Di emrê heta emrê sê hêv û nîva. Sê hêv û nîva sûretê eşa ew di şexsê ne serê 100% tê xuyakirin. Destpêka wê dektor şexsan pê re heye. Emr el Welîd tê nû çêbû. Îlaca gelkî sehl e. Karin hefada stûr bikin. Ling tebîî di terefên her du linga dûrî hevdu bixin. Li wê dê sebatiyê heyveke do tê bînê baş bû. Baş nebû ser wê nake dikarê cîhaz jê de bînê. Yanî gelek tişt hene er hevdu dikin nahêle ku mihtacî tiştine mestir bibê. Emr ser heta şeş heyva jî em karin ser cîhaz û ser hefada tesmîk el hefad bi zebtên ji wan re. Piştî şeş heyva emr mestir dibê. Edelat û arbîtê dora wirk qewîntir dibin. Tebîî di teref zêdetir dibê. Yanî ling dûrî hevdûkê zehmet e. Nemeka cihaz birekibênê. Di vê halê de em icraatin hene cîrahîn em dibêjin. Em dibêjin xeze muqerrîbat. Edelatê elî hindur ji rehnê wana kê em dişeqênin ji bo ling vebê û em cipsîn dikin. Cipsîn jî em du heyvin, çar heyvin, şeş heyvin heta zarok baş dibê. Ev heta emrê salekî netaceyê gelkî baş in. Piştî salekê tîse jî baş in bes ne weke emrê biçûk. Ji bo lo em nesihên daîmen hewa ji zaroka hebê xas doktorê etfal gelkî em hêvî ne ji wan nake û ew ihmal nekin yanî cana jê wê zarok tê bînê zer bûwe zarok ne mezbût e wê guh din tişkî mezin wê hewt ji bîr kin. Ji zarok bi ehl ehlê nexweş dayika nexweş nabêje wela zarokan xela pêre diheyvî. Gereke doktorê etfal bêjî here. Gereke bêjî here û piştre gelek merahilê emr tên, emrê salekê û sal û nîvkê û du sale her yek ji wan heke emeliyatê başqe ne. Got emr bû salek û dixtor ne şexsand ji meşa zarokê ê şexsandin. Em bêjinê meşê dilbetta. Zarok weke weke ordekê dimeşê û meşî diexirê jî yanî ne salekê û salek û du heyva dimeşê tê bînî salek û şeş heyva meşî û dimeşê weke ordekê dibêjin meşê lixatîsa ew meşê dilbetta. Wê çaxê emeliyat. Vê halê de hûn mualece jê re ji zarokê re heye wexta teşxîs diexirê? Mualece hemû tiştî heye. Bes mualeceyê zehmet e. Ji zarokê re jî û ji ehl re jî yanî emeliyatê ku ji berê ewlî me bêjin xeza muqerrîbat û cîhaz û hefade û cebsîn wê yekê hedekî emeliyat nedî hene em dibêjin xeza hewt salter heye em hewt xwe diqusên hestîm seqfekî ji cewfheqî re çêdikin ew zehmet e piştî nake divê pênc heyva û şeş heyva zarok kevê cebsînê de û cana nazebitê netacê nakin ne baş dibin gelkî tesîrê nefsiyên ehl jî dike û zarokê jî dike em bi hêvî ne ku zarok negihê vî emrî ku pê re hebe ji ber ku çiqa biçûk be îlacî xweştir e û netacê jî çêtir. Ji dawî de em gelek spasiya te dikin doktor. Spas ji we re û ji hatina we re û ji karê we re. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe, ta xelekeke din ji koşeya nûjdar bimînin di xêr û xweşiyê de.